Geceler uyandı yatağında bir gece. Tanrım dedi, bu ne zor bilmece. Öldükçe çoğalıyor adamlar. Ben tükenmekteyim öldürdükçe. Yaw her car ji vê îşî re şaş dimênim. Min tim li Hiltonê dikin mêvan. Hilton, oteleke Stenbolê ya 5 stêrk e. Wekî dî navê ku zarokê min hepsê kiriye. Wexta ku hevalekê min tê zaroka dipirsê bi ka bebe we çawa çi dike dibê baş e baş e li Hiltonê behna xwe diberdê. Ev tişt me re bûye weke tiştekî ji rêzê. Feqet min gotiye ez ne elmê mêvanperweriya wa Elimandin ew jî peyveke xerîb e. Elimandin weke ku piçekî tunebûn e, wek kêmbûn ji însanetê. Lê li deverê wilo divê însan eynî bibe weke kevirê binê çalê. Va ez karim xwe bielimînim vê rewşê lê ez nikarim bibim kevirê binê çalê. Min destpêkê îşê îrtibata di navbera hucraya de hal kir. Min ji mişka teşkîlateke postê ava kir. Ez bawer dikim ev teşkîlata Kurda ya yekemîn e. Me li kaxetê piçûk not dinivîsîn, bi lingê mişka ve girêdidan, berdidan mişk yek bi yek li hucreya digeriyan. Îrtibata me wilo bû. Dibêjin ya avabûna gerdûnê bê qisûr e. Lê tiştek heye ku mişkê me piçekî ehmek bûn. Em 49 kes bûn û kaxezê me tevlî hevdû dibûn. Ji ber vê yekê em derbasî alfabeya Morse ya Kurdî bûn. Berê ez bê teq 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 diyar bike bes bû. Ev ji bo min weke şoreşekê bû. Şoreşa ragihandinê yanî îletîşîm devrîmî. Niha pirsîreke ev ez binî. Birêz Anter, hûn dikarin qada emniyetê bi me re werin. Birêz Anter hûn îşev mêvanê me ne. Bi gotinan birêz û hûnan hêdî hêdî derbasî çok konuşma. Başını kaldırma! Önüne bak! Hain şerefsiz! Gebertmek lazım lan sizi kıtır kıtır doğramak lazım ama bu weke hezkirineke mezin. Peki sebep? Kürtçe ıslık çalmak. Yani bu Kurdî fîkandin. Buraya fîkandinê ülkenin bölünmez bütünlüğünü tehdit kirin, bakma yoluyla tehdit kirin. He klas ne bu ya? Duyma ve koklama yoluyla ülkenin bölünmez. Rojekê hevalekî mahkemê hakim jê pirsî got efendim siz ülkeyi bölecekmişsiniz. Hevalem ya sayın hakim o ülke xiyardır ki ben böleyim. El insaf, el insaf. Em nere botin vayem insan, insan. Niha tabii welatekî wilo bifikirin ku aman Allah'ım sîstema hukûqê wan qasî xweşik dişuxile ku hemû polîsê wa dersa şanê standine. Müzik kulağı aman Allah'ım hiç ritmekê şaş nabe. Hemû emniyet birîmî bûye konservatuar mezûnû maazallah. Ve Celal uyandı yatağında bir gece. Tanrım dedi, bu ne zor bilmece. Öldükçe çoğalıyor adamlar. Ben tükenmekteyim öldürdükçe. Yaw her car ji vê îşî re şaş dimênim. Min tim li Hiltonê dikin mêvan. Hilton, oteleke Stenbolê ya 5 stêrk e. Wekî dî navê ku zarokê min hepsê kiriye. Wexta ku hevalekê min tê zaroka dipirsê bi ka bebe we çawa çi dike dibê baş e baş e li Hiltonê behna xwe diberdê. Ev tişt me re bûye weke tiştekî ji rêzê. Feqet min gotiye ez ne elmê mêvanperweriya wa Elimandin ew jî peyveke xerîb e. Elimandin weke ku piçekî tunebûn e, wek kêmbûn ji însan e. Hûnan hêdî hêdî derbasî çok konuşma. Başını kaldırma! Önüne bak! Hain şerefsiz! Gebertmek lazım lan sizi kıtır kıtır doğramak lazım ama bu weke hezkirineke mezin. Peki sebep? Kürtçe ıslık çalmak. Yani bu Kurdî fîkandin. Buraya fîkandinê ülkenin bölünmez bütünlüğünü tehdit kirin, bakma yoluyla tehdit kirin. He klas ne bu ya? Duyma ve kokla gerdûnê bê qisûr e. Lê tiştek heye ku mişkê me piçekî ehmek bûn. Em 49 kes bûn û kaxezê me tevlî hevdû dibûn. Ji ber vê yekê em derbasî alfabeya Morse ya Kurdî bûn. Berê ez bê teq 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 diyar bike bes bû. Ev ji bo min weke şoreşekê bû. Şoreşa ragihandinê yanî îletîşîm devrîmî. Niha pirsîreke ev ez binî. Birêz Anter, hûn dikarin qada emniyetê bi me re werin? Birêz Anter hûn îşev mêvanê me ne. Bi gotinan birêz û lê li deverê wilo divê însan eynî bibe weke kevirê binê çalê. Va ez karim xwe bielimînim vê rewşê lê ez nikarim bibim kevirê binê çalê. Min destpêkê îşê îrtibata di navbera hucraya de hal kir. Min ji mişka teşkîlateke postê ava kir. Ez bawer dikim ev teşkîlata Kurda ya yekemîn e. Me li kaxetê piçûk not dinivîsîn, bi lingê mişka ve girêdidan, berdidan mişk yek bi yek li hucreya digeriyan. Îrtibata me wilo bû. Dibêjin ya avabûna.